Hûn her kes dizanin ku Efrîn kela berxwedanê ye. Cihê Arîn Mîrkan û hevalê Rustiman e. Ew DAIŞ'ê hanê ku niha li ser Efrînê dardarin wê careke din mesîrê wan ketin be. Wê bawerî dane ku gelê Kobanî wê xwedî li Efrînê derkeve. Careke din em ji Kobanî dibêjin bi keç û xortên xwe, bi dayikan, bi bavan ku Efrîn ne bi tenê ye û berxwedan para me ye, wê Efrîn bi ser keve, wê ketin jî wê para Erdogan û AKP'ê be. Bijî berxwedana Efrînê, bijî gelê Kurd, bijî gelê Bakura Sûrî.